Li Kerkûkê digel me dabû. Kêşeyên Iraqê gelek zor in. Êtir hindek kêşe hene ku li ser asta nêvdewletî li jêr fokusê de ne ku pêwîst e bihên çareserkirin. Ev kêşeyên navxweyî ne, ev rêgiriya ji Kurdan ku babetekê serekî ye, yanî cêbecênekirina madeya 140 ku madeyeka destûrî ye, qanûnî ye, êtir ev kêşeye jê dirust bûyne. Yanî piştî hilbijartinan hewl hene ji bo vê çendê ev kêşeye li Iraqê de bihêne çareserkirin. Her pêkhateyek, her neteweyek, her layenek yanî mafên xwe yên destûrî yên qanûnî werbigirin. Lê hene kêşên din hene li Iraqê de ku kêşeyên mezin in, çarenivîsa Iraqê li ser van kêşan e. Bihêne çareserkirin, Iraq dê berev arasteyeka baş çîtin. Neyêne çareserkirin, lewaneye Iraq tûşî kêşeyeka mezin bibîtin. Ew jî hebûna sedan grûp û milîşyatên çekdarî yên derveyî qanûnê, derveyî yasayê ku di nava Iraqê de ne ku Amerîka fokseka zor li ser van çekdarane danaye. Amerîka gotiye Iraqê divêtin ev babete bihête çareserkirin. Projeyasayê Heşda Şe'bî niha di nava parlemanê de ku tenê maye dengdan pê bihête dayîn hate ragirtin û îtir tiştek nema bi navê parlemanê yanî carê parleman neşêt bihête rû binîtin yan careke diye projeyasayan pesend bike tenê ji bo xola dahatî maye. Ev kêşeye kêşeyên mezin in. Bîrawetê di beriya çendekê Netanyahu serokwezîrên Îsraîlê li baregehên Neteweyên Yekgirtî di Komela Giştî ya Neteweyên Yekgirtî de îtir xerîteyek, mapek, nexşeyek helgirtibû, navê Iraqê jî xetek lê da got eger êrişî ser me bikin careka din îtir em ê êrişî ser Iraqê bikin. Yanî ev e hindek amaje ne. Derbarê vê yekê piştî hilbijartinan aye ew layanên ku ser dikevin dêşin vê mijarê çareser bikin, van grûp û milîşyatan hel bikin, ji nav biben, careka dîke hemî çek di destê hikûmetê de bîtin û ji rêkefa hikûmetê de bîtin. Gotûbêjekê digel birêz Ehmed Şerîfî pispor û şirovekarê serbazî û ewlehî ji Bexdayê bikin. Zor baş e. Birêz tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Destpêkê bizanbîn yanî piştî van hilbijartinan ku gelek cara dibêjin hilbijartinên çarenivîsaz in li Iraqê. Yanî dê şên ew layanên siyasiyên niha beşdar di hilbijartinan de van grûpane hel bikin di nava Iraqê de îtir Iraqê bikene Iraqeke medenî tenê çek di destê hikûmetê de bîtin. Navê Xwedê mezin û dilovan da ku em wê wan kêşên Iraqê çareser bikin, gerek e em behsî wê yekê bikin ku Iraq û îdareya qeyranan û Her wiha ew hişyariya destebijêra siyasî heye ji bo îdaredana welat û em dizanîn ew deh sal metirsîdartirîn deh salên Rojhilata Naverast in û me dît jî Serok Trump çi li Şerm Şêx behsî çi kir û em têgihiştin ku pirsgirêkên Iraqê bi hilbijartina çareser nabin û lê em dibînin her pirsyar pirsa kêşeyê di nava desthilatê de ye, di nava birêvebirina welat de heye û li hemberî hemû welatan Şerm Şex Behs kir û behsa hemû welatan kir û rexne li hemû welatan girt ji aliyê rexneyî ve û lê behsî Iraqê dema behsî Iraqê kir got Iraq xwedana samanekê mezin e lê nizanît bi îdare bidet. Ew xeletiya stratejiya ku Iraqê kir ew e ji îradedana ku nekariye xwe digel wan pêşdeçûnên navdewletî û yên Rojhilata Naverast jî xwe digel wan biguncînît. Û çemkê Rojhilata Naverasta nû ew jî hin tiştê dît bêj deme. Û gerek e li gor destûrê û li gor Iraqa nû hemû maf bêne li ber çav girtin, mafên pêkhateyan, yên kemîneyan, yên afretê, yên zarokan. Û Iraq neşiyaye xwe bigihînte wê astê ku wan pîveran cîbicî bike. Her wiha Wîlayetên Yekgirtiyên Amerîkî jî her wiha eger Baş e, birêz Ehmed. Belê Baş e, birêz Ehmed. behsa madeya 140 jî tête kirin ku Emrîka, Emrîka pêdagîr e li ser vê yekê divêtin Bexda, Iraq vî babetey hel biket. Van grûp û van milîşyatane hel biketin. Wana çek biketin. Çek tenê di destê hikûmetê de bîtin. Ev e pêdagîriya Emrîkayê nek carek û nek du car û bi dehan caran jî. Beşeka zora wan grûp û milîşyatan jî xistîne lîsten tîrorê û herwiha sizayên aborî li ser wan sepandîne. Eger eger di sibê rojê de hikûmeta Iraqê neşêtin, nekarîtin vê yekê biketin, yanî çarenivîsê Iraqê çawa dibînin? Di rastiyê de çarenivîsê Iraqê girêdaye cîbicîkirina wan lihevhatina yê ku di navbera Iraqê û Neteweyên Yekgirtî de hatiye çêkirin. Bi taybet ewa ku di navbera balyozê Amerîkayê û Iraqê de hatiye îmzekirin û Neteweyên Yekgirtî jî weke pasewanekê dergehê ye. Û hemû çavdêriya hemû çavdêriya hemû rewşê dikin û Iraq di jêr raspardeya Amerîkê de ye hêşta û piştre jî destûr û naveroka destûr jî ku ew jî li jêr çavdêriya navdewletî hatiye îmzekirin û hatiye darêştin lê ta niha hîç çi kesek nekarîtin destûrî Fermana xwe bi destûrî bike lê destûr fermanê bi hemû aliyan dike. Lê em dibê ege em behsa wan grûpan bikeyn em dibînîn na destûrî ne ji ber ku di nava destûrî de behsî wan grûpan nehatiye kirin. Eger em behsî Herêma Kurdistanê bikeyn Herêma Kurdistanê herêmek destûrî ye û hêza pêşmergeyê jî hêzek destûrî ye ji ber ku di nava naveroka destûrê de hatiye. Û ewe çareser e ji bo herêmên naverast û başûr jî eger bêne û damezrandin. Û Êraq jî welatek federalî ye û welatek merkezî nîye. Ew îdareya niha ku li Êraqê dibêjîtin ez xwesta xwe disepînim ser hemû Êraqê ji dervey destûrî ye. Aya Êraq bo nimûne eger em behsî Kerkûkê bikin, Ji 36 yekînên îdarî pêk hatibûn ji aliyê siyasî ve tehrîbkirina Iraqê û labirina pêkhateyên dî çi rehendek nîştimanî tê de nemaye. Ew ji 36 yekîneyên îdarî welê hat ku bibîte 16 yekîneyên îdarî û rêjeya ereba bilindtir lê hat û Roj li pey roj yên Kurda berxantir lê hatin û em pê gerek e em pêdaçûnê bikeyn û em wan yek ji wan hokaran yên ku proseya Federaliyeta Iraqê ji kar xiste cîbicînekirina madeya 140 bû ku sinûrê navbera pêkhateya Kurd û Ereba diyarî diket û Kêşeyên wan çareser dike. Dest xweş. Birêz Ehmed Şerîfî pispor û şirovekarê serbazî û ewlehî ku ji Bexdayê digel me bû gelek spas ji bo şiroveyên we.